Bona herêma ewle bi rastî mijarekî nîqaşa me de û niha min li ser disekinin. Yanî di hinek nuqta de levhatin çêbûye ama di hinek nuqta de jî levhatin hîn çênebûye. Lê belê em bêjin hinek mijarên wisa ku li hatin levkirin yanî ser wê hina hat sekinandin en kêm wisa weke orta yanî em bêjin çareserîkî navîn levhatin çêbû. Lê belê em vê dibêjin yanî wê ji bo çi di herêma me de herêmek ewle were çêkirin. Li gor nêrîna min herêma me yanî ji bo ku her kes ji vê rastiyê bibîne herêma me zaten herêmekî bi ewle ye. Piştî em bêjin ku serkeftin li dijî DAIŞ çêbûn, sînorê navbîna em bêjin me û dewleta Tirkî de tu xeterîkî me yê sînor li ser dewleta Tirkî tune. Şerê cîhanê siyemîn her kes wê çawa berjewendiyên xwe bidê meşandin li ser wêna dixebite. Dewleta Tirk jî dixwaze di vî vê aloziya hineya siyasî ku di dinya de tê meşandin dixwaze rewşekî wisa bidê jiyan kirin. Yanî faydê ji vê rewşê bibîne û adeta tasfiyekirina wê, tunekirina wê ya jî êrîşê wê li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî ne tenê ji bo Kurda tasfiye bike, ji bona hemû pêkhatiyên ku di Sûrî de tasfiye bike, Kurdî wî, Erebî wî, Çerkesî wî, Ermenî wî, yanî Suryanî wî her kesî ji bo tasfiye bike nêzîkbûn dê çêkirin. Lê belê bi navê Kurda de dike, bi navê ku dijminatiya Kurda dike. Li gor nêrîna min ev xeteriya ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî heye, Ji ber ku sîstemek tê de hatiye pêkanîn, sîstema rêveberiya xweser e, sîstemekî em bêjin adil e, hemû pêkhatî tê de cihê xwe digirin, li gor wê nêzîkbûn tê çêkirin. Yanî ew dixwaze vê sîstemê tasfiye bike, tune bike. Ya dîtir çima herî zêdetir mesela em bêjin kantona Girê Spî û kantona Kobanê hedef digirin? Derdora Helebê ye, nêzîkî Helebê ye. Çimkî dewleta Tirkî berjewendiya wê li ser Helebê ye. Tiştî ku me ji xwestekên dewleta Tirkî fehm kir ji bo dagirkirina em bijin Sûriyê, ne tenê dixwaze bakurê Sûrî dagir bike, dixwaze heta Helebê dagir bike. Yanî mesela başûrê Rîfê Helebê, em bijin gundiwarê Helebê hemî xistî destê xwe de. Heger Minbicê jî bigire û em bijin Kobanê û Girê Spî jî bigire Heleb tengav dibe êdî. Rûs jî, hikûmeta Sûrî bi xwe jî yanî gerekî em bijin bi me re di hevkarî de bin ji bo ku em bikaribin dewleta Tirkî ji tevayî Sûrî derxînin. Ne ne hîn em qebûl bikin herêma ewle bidê çêkirin ya jî em bêjin ji bo Sûrî dagir bike ya jî Bakur Rojhilatê Sûrî dagir bike gerekî dewleta Tirkiye nehêlin têkevin herêmê Sûrî. Lê mixabin siyasetê dewleta hîn rê nade ku hemî helwestekî bidin nîşandan û li dijî vê em bêjin derketinekî bidin çêkirin. Û tiştê ku me fam jî kirin dewleta Tirk navbêna Emerîka û Rûsa de zehmetiyê dikişîne. Yanî çûnehatinekî wê çêdibe ema di wê çûnehatinê de, Yanî Rûs dixwazin em bijin zeîftiyê Tirkiyê bidin şoxlandin li hember Emerîka û Emerîka jî her kese dixwaze zeîfatiyê wî li hemberî bidin şoxlandin. Lê belê tişta me fam kir ê dawî da wan da bikê dewleta Tirkiyê bi xwe bê. Çima hêzekî daha piçûk e di navbêna her du hêzên mezin de çûnehatina wî çêdibe û ev ya ku dihêlê ew daha zêdetir zorlame be. Ya dîtir ruxmê ku em bijin qismî levhatinek hatiye çêkirin jî dewleta Tirk dîsanê israr dike gefa em bêjin tehdîda dike. Tehdîda dagirkeriya Bakur Rojhilatê Sûrî dike. Çimkî dewleta Tirk ne qanî e. Yanî hîn negihîştiye wê qenaetê ku di herêma ewle de gerekî bisekine. Ew çi dibêje? Ew dibêje gerek Bakur Rojhilatê Sûrî tevayî têkeve destê min de. Vêna bi navê çi de dike? Bi navê koçbera de dike. Dibê 3 mîlyon koçber li cem min hene. Ez ê wan 3 mîlyon koçbera bînim Bakur Rojhilatê Sûrî. Lê belê vêna jî vê hesabê vê nake. Îro li Bakur Rojhilatê Sûrî 5 mîlyon însan jiyan dike. Pekî heger dewleta Tirkiyê têkê vê herêmê wê ew 5 mîlyon însan wê çi bikin? Ev her 5 mîlyon însan wê wê ew jî koçber bibin. Yanî mesela em bijin di raya navnetewî de, di raya giştî de gerek vê rastiyê bizanibe. Ewropa jî gerek vê rastiyê bizanibe. Yanî em bijin êrîşê dewleta Tirkiyê li ser Bakur Rojhilatê Sûrî xeteriya koçbera li ser Ewropa ranake. Yanî li wir 3 mîlyon însan hene. Li vir 5 mîlyon însan heye. Ev însan eger het bireve wê teqrîben 4 mîlyon însan wê ji ber dewleta Tirkî bireve. Hade em vê bibêjin mîlyonek ma. Ê 4 mîlyon însan bireve berê xwe bide ku derê? Ev milet wê dîsa berê xwe bide Ewropa. Demekî ev ya ne çareserî ye. Çareserî çi ye? Ku êdî ev şera gerekî were sekinandin, gerek sînorek, heddek ji Erdogan re were danîn ku Erdogan êdî bes gefa li Bakur Rojhilatê Sûrî bixwe. Ji bona koçbera yanî ême em wisa difikirin di Bakurê Sûrî de koçber dikarin werin yanî derbasî Sûrî bibin. Mesela her herêmekî taban em bijin ê çekdar na, ê çekdar na, ê çekdarê ku çek di destê wî de derbasî vir be wê kuştinê bike û zaten. Yê ku çekdarê îro ku di Tirkiyê de ciyê xwe digirin hemî DAIŞî ne û her kes zanê bi hezara DAIŞî îro di destê Qesedê de ne. Yê çekdar na lê belê miletê em bijin ku di şer de ciyê xwe negirtiye. Dayîk, zarok ya jî em bijin yê ku di şer de ciyê xwe negirtiye masûm in di vî îşî de ewana dikarin vegerin. Teban ev ya dibin em bijin siha Netewên Yekbûyî de gerekî werên çêkirin Birleşmiş Milet de. Yanî wan koçbera radestê em bijin Rêveberiya Xweser bike. Rêveberiya Xweser jî ev koçber ê kîjan herêmê ne? Bakurê Sûrî de. Vana belav bike li ser herêmê wan bila her kes biçe mala xwe. Yanî pirsgirêka koçbera li ser Tirka jî radibe, pirsgirêka koçbera li ser Ewropa jî radibe. Mesela niha koçberê ku li Tirkiyê hene serê 90% di kampa de ne. Êdî tir hemû ji xwe re dişuxulin li bajarên Tirkiyê belav bûne ji xwe re dişuxulin. Mesela budçeya ku niha dewleta Tirkiyê ji Ewropa distîne, ji Dewletên Yekbûyî distîne ji bona koçbera xwedî bike ew ê budçeyê hemî ji xwe re dibe, ji dewletê re dibe. Yanî nade koçbera. Koçber li Tirkiyê nayên xwedîkirin doğru durust. Yanî koçber pir zêde zehmetî li Tirkiyê dibînin û ev ya jî di gelek raporên em bijin ê ku HDP'ê dan ê ku mafên mirova dan eşkere derketin holê. Ji bo yekê yanî wisa xwedîderketina Tirkiyê li koçbera zêde tune. Tam tersî meselen ev gencê ku derbasî wir bûne niha meselen çi dike li ser koçberên Sûrî? Wana dike em bijin hemwelatiyên Tirka ji bona pêşerojê de vana dibe eskeriyê, dibe leşkeriyê, dibe dike artêşa xwe yan jî wan tevlî DAIŞ dike derbasî Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo wî bike ya jî derbasî em bijin herêmê tirê Başûrê ê Sûrî bike. Vana bi kar tîne yanî van însana bi kar tîne û ê ku nebe em bijin wetandaşê wê ya jî hemwelatiyê wê wîna li cem xwe yanî pir zêde xwedî nake. Û gelek keç û xortên em bijin ê ku yê Sûrî niha li Tirkiyê jiyan dikin koçberê wê yanî wekî karker dixebitin û bi serekê pir erzan û her roj tên lînçkirin, tên lêdanê dixwin yanî pir zêde zorlama dibin. Ê niha bi vê hinceta ku wê van koçbera derbasî vî milî bike ji bo yekê îhtiyac heye, pêwîstî heye ku gerekî êrîşê Bakur Rojhilatê Sûrî bike evana tenê weke hincepeke dewleta Tirk datîne li ber xwe. Li gor nêrîna min xenqandina Erdogan yanî akp êdî dawî li akp tê, dawî li siyaseta akp tê û krîza aborîya ku niha em bijin Tirkiyê tê de derbas dibe krîzekî pir giran e û ev ya dihêle di vê krîzê de ku Erdogan êdî çi bike nema dizane. Sîstema niha ku Erdogan ketî de çi ye? Krîzekî jiyan dike him milê aborî de him milê siyasî de û Erdogan dixwaze vê krîza xwe ji bi rêya Sûrî derbas bike. Yanî dema ku vê krîza xwe bi rêya Sûrî derbas dike û di şerê cîhanê siyemîn de yanî navbêna Rûsya û Emerîka de dê çi diçê û tê ji bo faydê ji wan bibîne û lehîstokek wisa dixwaze bidê çêkirin li ser hesabê em bêjin gelê Sûrî vê lehîstokê dimeşîne. Ji bo vê yekê a herî rast ew e ku em bikaribin bi rastî jî li hemberî van lehîstokê Erdogan dike, li hemberî gefê ku li ser Bakur Rojhilatê Sûrî dike, li ser tevahî Sûrî nêzîkbûnê ku didê meşandin, gerekî her kes li dijî wî bisekine û jê re hedekî dane. Yanî çimkî îro ketina em bêjin Tirkiye li Sûrî dagirkerî ye. Îro li Efrînê heye, li Babê heye, li Ezazê heye, li Cerablusê heye va dagirkerî ye. Û sibe heger derbasî em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûrî jî bi ev jî dibe dagirkerî. Yanî wê xet axa Sûrî tevayî dagir bike û em vê jî baş dizanin Tirkiye kete kîjan mantiqê de wê ji wê herêmê jî dernekeve wê dagir bike dixwaze vê herêmê jî wisa têxê di bin destê xwe de. Em keçikê Kurdan in, şêrîn in şeng in.